Beriya carê. Erebenê bisem çirokim çû pêlîsim çû kir and brand bise ez ser ma amit çî ez pê ketim. Ez xwe dielmînim. Zê noxîn ma min nox min nox. Tekra live ne? Tekra live. Bigir bigir bigir. Fedwa. Wê rabit çî? Mamoste Abdulbaqi. Bavê manî? Em bûne live bavê manî. Bavê manî em em live in ana em ana live in karibi bigir işaretê karibi bigir televizyonê baş. Me hîn dest pê nekiriye. Çima we live kiriya? Bigir karibi bigir baş e. Bigire hemû tişt xerab. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrefin, din iman û paliman her niştiman. Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne. Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanên hêja, em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro were bin digel xelekekê nû ji bernameya xwe ya Rûpelên Jiyanê û digel mêvaneke hêja dige em garibin hinekî roniyê bavêjin li ser jiyana wê borî. Belê em destpêkê em dixwazin ku em spasiya hevalê xwe li ser kontrolê bikin, Mamoste Abdulbaqî Huseynî û hevala me Fedwa Hisên ku îro ew ê ji me re bin li ser kontrolê. Belê em dixwazin ku em hinekî zanyariyan li ser jiyana jineke xebatkar û xwedî malbatek xwedî dîrok em bisekinin mêvana me hêja û delal Bunya Cegerxwîn. Belê mamosta hêja tu bi xêr hatî. Zor spas Yusra Xan û êvar bi xêr ji te re û ji temaşevanê hêja re ê ku îro me dişopînin û êvar baş ji karmendên PFTV re hêvîdar im em demek xweş tev de bi hev re biborînin. Em ê jî kêfxweş bin ku îro ku em bi te re bin digel van demên em nabêjin dirêj em ê bêjin demin kurt ji ber demin dirêj ji me lazim in ku em karibin jiyana we tevî nas bikin û em karibin bişopînin. Em dixwazin ku em hinekî em. Em zanyariya li ser jiyana te yî borî nas bikin û ta roja îro. Bi rastî wek min got wê demek gelekî dirêj me lazim be dema ku em bişopînin jiyana malbata Cegerxwîn, Seydayê Cegerxwîn, xwediyê pênûsa zêrîn yê ku dîroka me Kurdî wek dîroka me Kurdî nivîsandî bi pênûsa xwe di riya helbestê xwe de silavin germ ji giyanê wî re divê roja ku îro Em pirçek ji canê wî dikin mêvana xwe. Belê mamoste Bunya em kêfxweş in ku îro tu bi me re bi û tu bi temaşevana re bi. Belê em karin em bêjin destpêkê em hinekî li ser jiyana te yî borî em bisekinin û dikar hinekî ji me re biaxive li ser jiyana xwe. Ya qî zanî dema ku we kar kir we çawa karîbû jiyana xwe berdewam kiriba wek malbata Seydayê Cegerxwîn. Zor spas Yusra. Bêguman dîroka jiyana me dîrokek dûv û dirêj e. Ne bi saetekê bi dua bi çend xeleka jî belkî em nikaribin bînin ziman. Lê em ê hewl bidin ku em karibin tiştê sereke di jiyana me de ew ciyên ku girîng ê ku em divê ser behs bikin, em hêvîdar in em ê karibin bînin ziman. Ez ê hinekî bi kurtasî pêşî ser jiyana xwe bêjim. Navê min Boniyê, Beniyê, Benî Seada, Suad gelek navê me hene. Li Qamişlo bêhtir ji min dibêjin Suad, hinek dibê Beniyê, rehmetiyê bavê min digot Beniyê, li Swêd bûyî Boniyê. Tev di navin heme lê ez sala 1946 li gundê Topiz çêbûme. Em hîn di 40 de bûn malbata me hatin Qamişlo. Ev car hatina me Qamişlo serdaxwaza diya min bû. Diya min li gund gelekî dima, tenê bi zarokê xwe dima. Diya min xebatek tund dikir va zaroka re. Êdî got wela Seyda ji îro pê ve bi rastî barekî giran e. Kufletê me gelek bûne û tu herro ya li Amûdê ya tu li Qamişlo ye. Ez hêvî dikim tu me jî bibe bi xwe re ya Amûdê ya Qamişlo. Îca mala me bar kirin ez çêbûm 40 de bûm em hatin Qamişlo. Li Qamişlo bêguman ji me re xweştir bû, çêtir bû, bajar bû. Lê heman demê de ji me re kêşeyek nih derket. Kêşa xwedîkirinê em ê çilo xwe xwedî bikin. Li gund her tişt bê pere bû. Li vê de kiriya xanî ye, nan e, xwarin e, têgişî bikire. Tevlî wê jî Bavê min omîdek da me got nekevin tayê em ê hinek perê me bi me re hene em ê serf bikin û Xwedê mezin e kengî xelas bûn wê Xwedê bidevrînin. Bavê min gelek baweriya wî dihat got li hev rast hatin hene wê çê bibin nekevin tayê. Bi vî hawî me jiyana xwe dest pê kir. 5 salî ez ketim dibistanê. Em gelek xanî me guhertin. Em ji ba Textor Nafis me xanî kirê kiribû. Em ji wir çûn ba ser Pirê, mehela Qudûr Beg cem mala Ebdirezaq Perê. Li wir çend sala em man, em vegiriyan çûn ba Aşê Manok. Yanî bi rastî û ji wir çend malê din me guhertin. Dibêjin guhertina mala xaniya ji bo derûna zaroka ne baş e, lê tevî wê jî em mezin bûn û me riya xwe dît û derûna me çawa bû derbas bû. Di di mala xaniyê xanî ku li Aşê Manok bû mala me, li wir Min bîr bir. Min bîr bir ku ez di malbatek siyasî de me. Mala me cuda ye ji mala xelkê. Malbata me ne wek a cîrana ye, ne wek ê dor dora me ye, ne ev xelkê tên cem em dirin cem wan. Taybetmendiyek me heye. Gehe min ji xwe ez dipûjinî min dipirsî çima wilo dibe li mala me? Çima ev alem tên deh û deh û tên û dirin û bi bavê min re rûdinên dikevin gengeşê, bavê min ji wan a diaxive. Çima polîs her tim tên digirin ser mala me, çima bavê min tê girtin, çima çima ev pirs gelek li serê min çûn û hatin. Ez a biçûk bûm wê çaxê. Lê hêdî hêdî min ji hev derxist. Çi ku wan bersiv da, Xweha mî mezin gelek guh dida min. Carê wê ji min re bersiva wan dida û min jî ji xwe hêdî hêdî mero mezin dibi bîr dibim hêdî hêdî min fam kir wê çima wilo cem me çêdibe. Di wê xanî de min bîr bir ku bavê min çend cara hatî girtin. Ez çûm zindanê cem wî min xwarin jêr biriye ez û xwehek xwe ya di xwehê wî din me sifirtasê de xwarin biriye û em çûnim cem şirta eskerî di ode û salon bûn ser riya cem belediyê li wê de şirta eskerî bû hîn tê bîra min xweşik tê bîra min. Ev kengî bavê te hat girtin kîjan sal bû? Nayê bîra te. Ev belê di sala 95 wan çaxa. Ez bêjim 58 57 wan dema wê demê. 52 yani duê dema 50 50 de bû. Ez jî 10 salî bûm. 7 8 salî bûm wan çaxa bûm. Gelek cara hat girtin, gelek cara polîs hatin li mala me, em dixew di. Hîn kirasê şevê li me derî derî dehf didan derî derbasî hundir dibûn. Hîn em dixew di hîn em nav ciya di. Ew ew tirs ew ew azariya ku me dît ji çûn û hatina wan bi rastî gelek bandora xwe ser me gişa hişt. Ji aliyê derûnî em gelek em yanî bi awakî asa em em ranebûne em hemû jî nexweşiyê derûnî belkî bi me re hene bi me re man ji ber ku me çareser nekirin ew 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 nexweşiyê derûnî bi me re çêbû. Belê belê ew êş û azer bûn bi rastî dema me me çareser nekirin wilo bi me re berdewam bû. Û car carna jî derketin muzahera min didît ku çawa tê xwa min sînem ew xwa min sînem Belê em ê anaka me bên li ser jiyana xwe te sînem ji vê bisekinin di xwe de. Zubêr lay apê min vana alîkariya ew jî bi bavê min re bûn. Bavê min çaxê nêzîkî komûnîsta bûbû. Sala 48 nêzîkî komûnîsta bûbû, neketiye nebûye endam lê nêzîkî wa bûye û wî berpirsyarê aştîxwaza. Ji wê xanî em hatin îca mihela xerbî du oda û salon hebûn qesrek bû. Îca em ketin wê qesrê îca digotin qesra mala Cegerxwîn. Ew xwe me kirê kiribû. Li Mistefê hefta jî xwend Qamişlo û şevekê biryar hat girtin ji aliyê partî dema Ebdinasir bû. Serdema Ebdinasir gelek nexweş bû. Ew dema girtina bavê te jî ne di wan dema de bû. Na ew berî wê bû. Ev dema dawî şêstî wan de bû dema Ebdinasir belê. 58 bû bavê me. Derbas kir çû. Îca wê demê partî biryar da ku divê bavê min derkeve her Iraqê. Ji ber ku xityar bûye û nema tehmûl dike têke zindana. Eger wî bigirin yanî rewşa wî ne baş be. Bavê min 58 çû. Piştî wê bi heft heşt meha biryar dan ku malbatê jî bibin. Belê belê em ê em ê ana bên li ser jiyanê bisekinin em dixwazin em bi xal xal em bimeşin em ser jiyanê bisekinin em dixwazin ku em hinekî ser pirsê xwe jî em bisekinin. Belê belê em bi xêrhatina temaşevana tevlî dikin bi me re îro amade ne û îro slava dişînin û pirsa ge bişînin dûr ge em hinekî derfet hebe me karibin pirsê wa jî em vegerin slav û rêz ji temaşevana teva re ku îro ê bi me re bin. Belê te te qala te hinekî ji me re axivî li ser jiyana bavê te dema diket zindanê de û destdirêjaya ewlehî li ser hebû ji ber ji wan kesê xebatkar bû. We çawa karîbû jiyana xwe berdewam kiribaya û bavê we nehazir ku hûn tenê di malê de bûn. Wek tu dibêje temenê te jî wê demê biçûk bû. Temenê we biçûk bû û destdirêjayî li ser xebatkarê Kurd Seydayê Cegerxwîn hebû û belkî bi roja û bi mehan li we nedihatin. We çawa karibû jiyana xwe berdewam kiribaya? Yusra Xan ez jî ana li xwe vedigerim ez bê me çawa kir. Yani ana piştî ez mezin bûme ez dibêjim ew serdema dirêj ewa gi me hemû bi tirs hemû Belê. Xuyayê înterneta mamoste Bunya çû. Em bi hêvî nig em bi înterneta bêr nevegerê bi rastî em gelekî kêfxweş in bi jinekî xebatkar bi Nexweşî. Belê. Belê fermo. Çi diya min diya min diya min. Mamoste bûnya mamoste bûnya înterneta te çûbû di wêneya te sekinî bû wêneyê te dikarî ji nivri ji me vegerînî gelekî baş belkî tu diaxivî û wêne sekinî bû. Belê. Erê te pirsî çawa we qedan? We jiyana xwe belê. Ez jî yanî ez jî anha dibêjim ez li xwe vedigerim yanî bi rastî ez yanî êşekê ji me re çêdike ez bê me çawa yanî heft kufletê malkê çilo em mezin bûn bê ku yanî jêderek ji bo pera cem me hebe bê ku bê ku alîkarîk ji me re hebe Yanî ya hinek bavê min berê hinek pere pêr hebû noxta ji gund dihat û kamyonek wî hebû firot belkî hinek perê wî hebûn ew jî çûn. Kurdê zengîn Kurdê me yî zengîn êgo êgo zadê wan hebû. Zadê xwe difirotin wê ji me re ya du çewal genim vanyana sê çar çewal genim vanyana me yê hinek jê bifirota ji xwe pê xwedî bikira me yê hinek ji xwe bikira ard. Yanî bi awakî gelek nexweş me me jiyana xwe derbas kir bi rastî. Bavê min geh girtî bû geh veşartî bû. Diya min diya min a got gelekî guh dida me û xwe min Sînem a mezin bû wê jî guh dida me. Vî vî wî em mezin bû. Ew ew bar bêhtir tê ser milê jinê dema ku dema ku gizlam neamede be. Belê bi rastî Em malbatekî hûn xwedî kar û xebat in û gelekî astengî jî hatine pêşiya we û we bûrandiyê. Ez karim ez bixwaz ji me em hinekî bên li ser rola te rewşa te xwendinê bisekinin. Belkî te ji ser jiyana xwe got bes xwendina xwe tu li ser nesekinî. Belê di warê xwendina xwe de te çawa di wan demê zehmet de û destdirêjayî hebû û çav li ser we gelekî hebûn. Te çawa karîbû xwendina xwe berdewam bikiraya hûn zarokê Seydayê Cegerxwîn? Em em hîn bûn. Em hîn bûn me fam kir ku bavê min ne li mal e. Mişter got piştî dema pêşî min nizanîbû yanî çi çi ye dûr e. Hêdî hêdî min fam kir ku bavê min siyasî ye, malbatek siyasî ye, malbatek roşenbîrî ye. Karê bavê min nivîsandin e û karê wî jî qedexe ye yanî li dij ser desthilata ku em tê de bûn wê demê. Ji lewma me me qebûl kir yanî me hemû pijirand ev mesele bi hev re Em ketin gemiya ku bavê em tê de ye, em bi dilxweşî em ketin wê gemiyê û em bi hev re derbas bûn. Yanî xweş nexweş gerek em berdewam bikin. Yanî bi hev re em ê berdewam bikin. Ji lewma sefê hefta jî min li Qamişlo kir, me gelek nexweşî didît ji aliyê Ez ji te re bêjim ana du tiştê nexweş di heyata min de di xwendina min de çêbûn ji bîra min narin. Carkê ban min kirin ji ji hundir van min çend keçika kirin ez sefê yekê di dua de bûm. Em birin îdarê wê ji me re sidriya çêkin ji keçikê feqîr re. Û ji keçikê feqîr re û ez min got çima em tenê Li Qamişlo, li Qamişlo. Ev Qamişlo. Ev Qamişlo. Min got çima em derxistin. Ez birim îdarê guwayê mudîra me Elîsim Dêwayê bû jina Enîsim Dêwayê qewmî Sûrî bûn ew baş jiyana me û bavê min nas dikirin. Rabû jinkê hat nêzîkî min bû got hîn bavê te zindanê de ye? Min got erê. Destê xwe li milê min xist got wê çê bibe wê çê bibe û qiyasa min girtin û ez vegeriyam çûm malê ez giriyam ez aciz bûm min got ji bo çi sidriya wê bi navê feqîra ji me re çêkin ji bo çi ban min kirin em sê xwe bûn di medresê de digot yanî ji bo yekê wê çêkin ez wir di gelek aciz bûm ew yanî û cara di dua jî ez aciz bûm Sefê çara bûm belkî me mewduek înşa çêkiribû û ez çûm medresê min xwend navana û gişa ji mir çepka xist û me qala Melîk Kusra kiribû tê de di mewdû de rabû ban kir yek keçik ereb e ji mala Kênco bû ji mala Merdeliyê wa bûn ê ereba. Gotê ka were tu zanibê Kîsra kî ye? Sekinî û cewab neda. Em her du anîn nîvê sef û hewlo bi çika destê xwe li serê wê xist gotê ya nizam çi intî hay kurdî ya hay kurdiyê تعرف تاريخ أكثر منك وتعرف لغتك شوفي شلون عم تحكي وعاملة إنشاء أخذت 10 من 10 وأنت ما تعرفي. قلت له برخوكت عج بدلا سپاسیا me bik û kêfa xwe ji mir bîne. Çima wilo dike? Ez ji wê jî aciz bûm. Çi yanî Kurdî û çi Erebî ev çi dibêje? Min tiştek fêm nekir çima wilo dike. Ez çûm malê dîsa ez giriyam min got ev çima wilo dike? Got ho ev mudîra te eva got wilo kir ji te malûmat te jina Nîhad Bêg bû mala Nîhad Bêg a ew ji xwe Aslê xwe mala Qudur bak aslê xwe Kurd in jî wala bes xwe ne Kurdîtiyê da netanî. Xwe li Kurdîtiyê neda. Bîranînên berê gişt li bîra te ne tên bîra te. Erê ew hate ew di bîra min de ne ew her du ji bîra min narin. Ji me got di tiştê wilo xwe xuyayînê di jiyana min de bandora wan ser min maye yanî. Û piştî wê sefê hefta jî min kir û em çûn Iraqê. Em di gundekî re em şevekê nîvê şevê em derbas bûn me sînor qut kir. Ew jî biryar hat ku em bigihên bavê xwe. Em çûn Iraqê sê sal em wir man. Em ê di peyvîna xwe de em ê bên li ser çûna wê Kurdistanê jî bisekin. Xwe bikim li wê de Ortê xwendina ortê min xwend û polek ji ê wêjeyî ê wejî yanî edebî edebî wêjeyî belê. Û ji dûr wexta desthilat hat guhertin dîsa biryara derketina me hat ku min dixwazin herin ku vîza we derdikeve. Me biryar da wek malbat em vegerin Qamişlo. Em vegeriyan Qamişlo, bavên birin hepsê Şamê û em jî di otêla Heddad heftîkê hiştin binçav dihiştin çêna bi kes mer bişal çêna bi kes bê cem me. Piştî wêna em derxistin me dîsa îca em çûma ji xwe xanî kirê kir û rewşa me vegeriya wek berê nexweş û pere tune û nizam çawa. Wê demê îca min nikarîbû ez xwendinê temam bikim ji ber ku min sefek wêjeyî xwendibû û li Qamişlo sefek ilmî bû. Emşa Qadiro wan dixwend û ê min min edebî xwendibû. Min nikarîbû ez war berdewam bikim. Ez rabûbûm min ilmê wekîlê sê meha ji şûna yekê bi hemil bûm çûbû ez şûna wêna birim min wekalet sê meha kir. Û min bekelorya hur qedimand azad bi awakî azad min qedimand û min çend sala wilo mamostetî kir û salekê çûm Til Koçer û ca min bekelorya stand û ez çûm Şamê ku ez yani mala bavê min Şamê bûn ji ber ku wexta bavê min çû şoreşa Kurdistanê em ê ana bîn ser kes tune bû me xwedî bike mecbûr bûn çûn Şamê li wir xwe me ew karê adî kirin yani ba dextora li mexbera li ku bi bes muhim em xwe xwedî bikin îca ez jî her havîn Medrese asê dibû ez diçûm Şamê. Li Şamê min bekelorya qediman ez tirsiyam ku li Qamişlo ji ber ku li Qamişlo tiştek nedihiştin em pêş kevin. Ya çêkin wê demê bêhtir. Min bekelorya xwe stand ez vegeriyam ez vegeriyam Qamişlo. Diwan her sê piştî wê bi salekê ez çûm salekê li Şamê mam ez ketim Ez çûm medresa navê çî merkez seqafî Sovyatî jê digotin. Belê belê em ê ana bin wê çêkin belê mamoste em dixwazin em xal xal em bimeşin. Ez dixwazim ez pirsekê ji te bikim we çawa bavê we ne amade bû hûn wek malbata Cegerxwîn we çawa karîbû Nerînên civakê li ser we wê demê çi hebûn? Wek min dibêjin gimal di wê dema ku hûn dibêjin di zilam ne amade bûn û hûn zarok bûn. Nerîna civakê li ser we çi bû? Ez ji te bêjim 69 di bavê min çû şoreşê. Şoreşa Berzanî. Berzanî. Salekê ma wê demê em ketin tengasiya herî mezin. Ne pere man, ne em diçûn me xwe çî kir me ji bo şixul kesî em neşixulandin. Berîd hebû cî çend heb çûn ew qebûl kirin tenê êm em. Ez û her du xweyê xwe me qediman berîdê em qebûl nekirin. Keçikê filla ê wê de birin mete û ma keça mete wana keşak hebû navî mete qîza wî ew wezifandin. Êm em hersî keçê Cegerxwîn nehiştin em biwezifin. Û wekalê tenê jî têrê nedikir. Rabû me biryar da em me civînek ji xwe çêkir, me biryar da em herin Şamê li wê de em kar bikin. Civat ji xwe ji destpêkê civat yek jê ême ême em pêşketî bûn, çekê me kim bûn. Di wê demê de em giş serqot bûn, nîvzendik me li xwe dixist, li xwe dikir û kirasê me serçogê bû. Di wê çaxê de îca ev ne bi dilê civata me ebeden. Digot o keçê cegerxwîn çilo derdikevin, dirin nav zilama rûdinên, dirin civata. Tişt nedima yanî ê yani nabê gişa hina hina wilo got û hin jî pêşgiriya me dikirin. Lê ême bavê me azadiya me dabû me hûn serbest in. Hûn çil xwe kin, hûn çawa bikin bes baweriya we bi we bê bi karê ku hûn dikin. Yani her tim ji me digot baweriya we bi karê ku hûn dikin bê xem nake. Ez zanim civat qebûl nekir çûna me Şamê. Lê em çilo bikin, em ji nêza namirin, me biryar da divê em herin. Îca em tev di me mal bir em çûn Şamê. Wego min ji te û min li wê de xwend û wa jî kar kir û ez piştî ku min hej min re hat û min Belê belê Evana jî ket xalê me de ne dema ku min hej te hat em dixwazin em xal bi xal bi rastî li ser jiyana te bisekinin belê dîsê rêz û silav ji temaşevanên hêjarê ê gogê silava dişînin û ê gogê pirsa jî dişînin Şêrgo Brahîm Şêrgo Brahîm dibêje mumkin merifet teselsel etfal cegerxwîn navê zarokê we yanî hûn dixwaz meriv dixwaze nas bike belê ji dîrokê rê jî belê. Xwişka mî mezin Sînem ew çû rehmetê li Bexdadê çû rehmetê. Dilovaniya Xwedê lê be. Ew û piştre Keyo ew jî çû rehmetê sal vê de çû rehmetê. Korona çû rehmetê. Û dûrê Rojîn li Elmanyayê û Gulperî û û ez li vê de ne û Azad û li vê de ye ew jî ji min biçûktir e û Selam li Elmanyayê çûka me ye. Belê. Belê Xwedê dilovaniya Xwedê li wa bê êgir çûn be dilovaniya Xwedê û Xwedê temenê we jî dirêj bike û hûn hebin. Belê mamosta hêja nivîsandinê te jî hene ez bêjim berhemên te hene te çend berhem çêkirine ta niha ka? Min sê pirtûkê Kurdî helbest çêkirin û yek ji bo zaroka çarê Kurdî û di duwê Erebî. Di duwê Erebî. Di pirtûkê Erebî. Belê. Dixwazin navê wan ji te bêjim? Bêj bêjim dixwazim. Ê Erebî di du ewraq muba'thera û indema yeşte'il es-semt. Ev her du pirtûkê Erebî Ev ji ji jiyana mî kevn bûn û min nav rûpelê min de bûn, nav bi sala li cem min mabûn. Bi saya Brahîm Yûsif hevalê me yê hêja, layê min, birayê min, çi dibi hevalê min, ewîna gelek nav têdan di min de got divê tu derxîne û û saeta wî gelek xweş di bin çav re jî derbas kir û pêşgotina yekê ji wana ji mir nivîsand. Bi rastî ev spasiyek mezin ji Brahîm Yûsif re. Ev ev her du kitêb. Û dûrisê kitêba Banga Cegerxwîn ji gorê û Omîdên Windayî me ev li Amedê çap kirin. Çapxana lîst û û dawî min ev navê çi ser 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 sera ji mir sîberên xewna derxist. Ew jî spasiya mezin ji bo Xurşîd Şozî ku qapa hersiya danî ji min re hersî her duê erebî û a kurdî û hemahengiya wê jî Alî min kir, paqij kir û ji min re şand çapê. Spasiya hemû hevala, hemû dosta, malbata xwe, hevalê min kê ku navtêdan min da û û hişt ku ez pêş kevim û van ez jî hinek yanî. Ev dîwane ne mamoste, ev dîwane ne. Helbestin. Heme helbestin. Heme çîrok te ne nivîsand, bes helbestê Kurdî te. Ne, çîrok ne nivîsand. Xwe helbestê didîtî bêtir. Belê, belê. Û li vir ez divê ji bîr nekim jî Melevan Resûl ê ku kitêba mî yekemîn a Banga Cegerxwîn ji gorê yekemîn ê ku min ji kitêba helbestê xwe jêr şandin li Dêrikê ji mir paqij kir û nama gelek dirêj ji mir şand spasiya min kir û got helbestên te gelek baş in û ez pê serbilind im ku te ji mir şandine ez ji te lê binerim û spasiya mezin jê re jî ji ber ku wî jî alî min kir ji bo ez kesî ji bîr nekim heqê kesî nexwim. Belê. Belê saet xweş û mamoste Brahîm jî slava ji te dişîne û temaşevan tev slava dişînin. Belê hevala me Şêrîn Wanikî dibêje ewladê wî ê zikûrtin nebûn na hebûn. Ana mamoste got go Azad û Keyo hebûn. Keyo çû rehmetê û Azad Xwedê temenê wî dirêj bike. Tev slava dişînin em kêfxweş in bi temaşevana re go îro bi me re berdewam in û bi vê xeleka me re. Belê mamosta hêja ji ew te helbesta dinivîsîn helbet kesin hene ji hunermenda ku helbestê te stran e. Hone stran a kê dikare bêje kîn ew hunermendê ku helbestê te kirine stran. Rastî min min bala xwe neda. Wexta min helbest nivîsand min ji xwe nivîsand destpêkê. Heta min dît rehmetiyê Siyamend li Qamişlo min ev banga Cegerxwîn ji gorê Siyamend Brahîm. Siyamend Brahîm. Min wê de min jêr got min helbestek çêkiriye ez dixwazim çi mir têxe internetê. Wê jî baş internet kar netanî. Di riya Siyamend re çi mir tiştê min derdixist. Îca min dayê wexta xwend seraser telefona min kir. Got ana ev a te yî? Min got got tu rast dibêjî? Min got ez rast dibêjim. Got yaw te te tu neştexilî neştexilî te got ev e. Min got çima? Got gelek xweş e ev a halê. Gelek gelek xweş e. Tu iznê didi min ez têxim micella ku wî hebû. Ez dibêjim navê Aso bû. Micella xwe xwe derxînim min got ez iznê didim te. Û bi rastî wî ew ew tesîra wî jî ser min hebû got ez berdewam kir min nivîsand. Ew kovara Aso mamoste Hefîz Abdurrahman bû û Ebdselamê Darî bû. Ez zanim mîna ji min xwest û Siyamend Ibrahîm bû jî belê belê Siyamend Ibrahîm bû jî rehma Xwedê lê be dovaniya Xwedê lê be. Tê iznê dide min min got a. Erê me. Dema notê wan de wan. Ev banga Cegerxwîn çara siya çara telefon vekir Got ez strana dibêjim min got ê got ez Brahîm çi navê wî Aras Brahîm got ez Aras Brahîm im min şerek te dîtiye û min jê hez kiriye ez dixwazim tu bide min ez ê bikim stran min got kîjan e got banga Cegerxwîn ji gorê min got ser çava Min rabû jê re nivîsand, got bi dengê xwe bişîn, min rabû bi dengê xwe jê got, bi awaz jê re şandin. Wela kêfa wî gelek hat û ser xebitî û derxist. Aras Ibrahîm kirî stranek û xweş pêr derketî bi rastî. Û Selah Resûl jî di sê roj mabûn ji giştpirsînê Wexta el Elmanya bûm telefona min kir ku got wellahî ez bi hewceyî stranekê me ez bêjim ji ser giştpirsînê û min min tiştek nenivîsand dikare ji min yekê çêke hema ez li mala keça keça me bûm li Elmanya hema ez rabim raşt qelema xwe min jê re Helbestek danîm jêr şand. Wê şevê di şeva ser rûniş û ez ez wîna me bi hev re da û stand. Wê ew jî kir stran. Welat xemla xwe girêdaye û û got wela pêr ew jî gelek xweş derket û bavê Dilbirîn jî yek ew jî yek ew jî yek li Facebookê dît. Wilo êk ji min stendin ya li Facebookê dîtin ya li cîkî Ji min xwestin min got bibin ji xwe re. Wekî din ez ne ew yeka ew çî cem min tune ye ez bişînim û kontakt bikim û bidim û bistînim bi rastî. Dikare helbestek xweş me bixwîne em guhdar bikin em bi temaşevana re gê amede be. Zanê dengê min nexweş e. Na na dengê te gelekî xweş e. Maşallah wek zingir Dengê min nexweş e û gotina şer jî min xweşî dernake bilê ez yekê bêjim. Nivîsandinê te ne wê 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 xweş be. Bê te îro xemgîn im ez. Dikim her dem nal û girîn. Di her çaxî bêzar im ez. Timî goman û pirs û şîn. Çawa hestê min wê êdî bê te bikin ken û şahîn. Çawa rihê dilê min wê xwînê bibin dil û bijîn. Çawa karin bê hinasê evîna te ji nû ve vejîn. Kê gotiye ev jiyan e? Kê gotiye bê te ez dijîm? Çawa ez ê bi tena xwe bîranînan ji bîr bikim? Ew kelehên ji hêviyan hilweşînim wenda bikim. Bi tena xwe şînê li ser wana teva bikim. Kê gotiye ev jiyan e? Kê gotiye bê te ez dijîm? Ji lew re ez Li te vedigerim. Spas. Gelekî spas dest û hestê te sax bin. Gelekî xweş bû sax bê. Belê mamoste Bunya bandora bavê te li ser te û û têbiniyê we bi hev re. Gelo çi bandora wî li ser te hebû? Bêguman, bêguman bavê min ez û bavê xwe yanî ez wek hevalekî ji xwe dibînim. Bavê min gelek yanî gelek guh da guh da got li mal bimana wî gelek guh da min bes bes ez ê bêçi yanî ew jî karekî mezin stûyê wî de bû. Yanî karê nivîsandinê civat civata ku li cem çêdibû û daktîlo ji xwe lê dixist, dinivîsand, diçû dihat. Bi rastî bavê min ne vala bû ku bi me dakeve. Gelek gelek em ji dilovaniya bavê xwe kêm kêm mane. Bi rastî ez bi mezinaya xwe bavê min wexta em hatin Swêdê bi çar zarokê xwe ve ez diçûm mala wî ez ser çoga wî ez û zarokê xwe bi hev re em ser çoga wî rûdiniştin. Ji ber ku min nedîtibû, min ji kem de nedîtibû. Bîranînek wilo dawiya wê bû wilo ez rûniştim û min destê xwe wilo ser rûyê wî bir û anî. Ez pê hisiyam ku rûyê wî ê mezin e. Mezin bûye. Kelê ez girtim min nema xwe girt. Min dî keniya got bigirî law bigirî bigirî ser bavê xwe. Te ana dê bavê min xitiyar bûyî wê bimire. Min got na ya bo wî ca tu bimire çilo tu bimir çilo tê bimire na wela ez ne wilo dibêjim. Got belê belê. Bi rastî ez tirsiyam wî bavê min xitiyar bû çawa çêbû qey. Ê belkî salekî dû di bavê min çû a. Tesîra wî gelek li me hebû. Bavê min hem heval bû ji min re, bav bû, dost bû, dilfireh bû, ji me gişar wilo bû. Guh da min ji aliyê wexta dît got ez xweşik nivîsînim. Ji min got vay hundir tije kitêbê heme helbestvanên ê ê alemîn navnetewî ne. Tolstoy û Hemingway wana gişa bixwîn qîza min ez dibînim tu xweşik dinivîsî yanî wê pêşeroja te hebe di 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 wêja kurdî de. Kêfa min hat. Û îja her ro min radişt kitêbekî ji van kitêbê Cerîma wel Îqab û evî mezin. Di şeva di divabû min xelas bikira yanî. Wexta min xelas nedikir min xwe wilo çî dikir dizî. Diya min digot lem pê ve min li min dinerî. Ew bîranînên han heme di bîra min de ne yanî çawa bavê min hertim hertim nav têdan di min dida digot ez zanim wê keçika min û destê xwe dida tiliyê min digot ev tilî ev tilî ê pênûsê ne. Keça me ev neyê metbexê niha û îca henek dikir. Gelek henek çêbû jî. Digot tu nere ji xwe re dil nekevî yekî ji xwe re mêrkî neke tu jî divê tu guh bide xwendinê û tu xwe pêş bibi. Wî min got ya bo ma çê dibe got çima çê nabe qîza min. Îca ya jî ê got te bike divê guh bide te û nehêle tu têkeve metbexê. Min got wî ma mêrê wilo hene. Belê ew li gor xwe û ramanê xwe û pêşketina xwe diçû. Belê yanî bi rastî bîranînê wî gelek in gelek in. Tiştên wî wilo taybet ki bi te re mabin yanî wek tu bêje nerînên wî bêranînên wî li cem te gi mabin bi te re gi bên bîra te tiştên ku nehat tiştên wî ku nehatine nivîsandin. Ez karim carekê bêjim carekê bîranînek min pê re yanî ne li mal bû nizam bîranîn bîranîn ma çi em biçûçik bûn carê Yek ji me diçû ba bavê me. Li mala Haco bû bavê me. Ez bawer dikim Ezîzê Haco, Çeçan, Ezîz, tişkî wilo. Li wê de veşartî bû bavê me û dirêj kir, nehat malê. Em ê biçûçik ez û Azad wana em ser yanî ser têşiyan. Îca hevalkî me hebû ser bisikilêtê em dibirin. Got şevekê ez birim, şevekê Azad bir. Îca wexta ser bisikilêtê kirim got bine ana em ê herin bes çênab tişt kes kî re bêje em ê ana herin cem bavê te. Got îca cem bavê min em ê ana bavê min bibîn got eh. Û îca bi rastî ew şev tê bîra min şeva kuloreş, tarî, ew bisikilêt çawa heta gundê wan qet qet Nizam navê gundê na na girê pirê bû. Girê pirê em giyan wê de wexta ez ser bisikletê daxistim ez şîret kirim got bine anha em ê herin hundir bavê te li wê de ye. Nehêl aciz bibe tu negirî. Min got baş e wilo tê bîra min xweşik tê bîra. Te zû di bavê xwe nedîtibû xuyayê. Na gelekî dirêj kir vê neqlê me nedî. Îca çilo em derbas bûn wilo Salonek dirêj û doşek danîbûn û her du rehmetî ê Ezîz Çeçan jî gelabîk spî lê bû ser doşekê bû û bavê min jî li vî alî bi elîfa wî wek hertim bi elîfkê dixist ber xwe û destê xwe wilo dikir û bi birhê xwe dilîst ew jî li wir bû. Min çav lê kir îca got megirî îca Min çû xwe avêtê, min got çilo ez nagirîm û ez ketim dawa wî û ez giriyam û ez piçkî mam û ca dûrê hêdî hêdî hêsrê min paqij kirin û ji war got ev keça min e, ev beniyê ye, ev wilo ye, ev jîr e, ev jê hat û ca pesnê min da ji bo kêfa min bê. Em şolê saetekê qederê saetekê em cem wan man û dîsa heval em ez ser bisikilêtê kirim û ez anîm malê û ew şevek ne ew jî gelek di bîra min de mayî bi rastî. Şevek xweş. Bavê Azad Yusuf dibêje يسعد مساكم لا أعلم لما لم يتطرق السيدة belkî biçkî xwendin hûriz nabînim ez التي وقفت مع سيداي جگرخوين السيدة عفرينية لسيدة عفرينية يسعد مساكم لا أعلم لما لم يتطرق للسيدة عفرينية التي وقفت مع سيداي جگرخوين والتي ساعدت سيداي جگرخوين بالوصول إلى السويد. Dibêje jinekî Efrînî alîkar bû pê re û piştgiriya wî kir ta giya ta giya Swêd. Yanî ji bo çi hûn Yek jê em nehatin em nehatin ana a yanî ez çima naştalim. Nizam dîrî me zelemê teterq ji bo çi yanî hûn nabêjin bînin bîra xwe. Ne jinek Efrînî ye Jinek Novîn, Novîn ew hat pê re çû heta ew anî Swêd. Novîn û Xandan keça Cemîl Paşa û Novîn bi hev re bîtaqa wî kirîn û ew birin heta Swêd. Ne Efrînî ne Novîn ji Amûdê ye. Ji Amûdê bû. Ne Efrînî bû. Ne Efrînî bû ji nav. Aha. Na na Novîn ji Amûdê ye û bavê min ser ştexelî ye. Gelek ji pirtûka xwe ser çûna xwe Swêd, çawa novîn ew birî, çawa çûne ketine teyarê, çawa daketin, çawa. Novîn Heresan bû ez neşaşim. Belê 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 Novîn Heresan. Novîn aha. Û xandan jî bi Novîn re bi hev re pere dan ji bo bîtaqawî kirîn. Belê belê. Ehmed hevalê me Ehmed Meran dibêjin Nidal es-sewre el-musabere teheddî wucuh tenasib û hereket teherrur bi qenaat zatiye li isbat ez-zat ضمن الأطر الإنسانية والتفوق والتمييز الأيادي البيضاء التي تقف وراء العظماء بصمتها لا تنسى ولا تنكر تحية للقائمين على القناة والصديقة والضيفة الكريمة Gelekî bi xêr ji temaşevana gişa re biborin ge em nakin em bixwînin slavê ku hûn dişînin em kêfxweş in. Gişa re ê slava dişînin ser sera û ser çava. Belê tu slava dişînin em kêfxweş in ku bi amadebûna wa serkeftina xeleka me wê bi amadebûna wa û bi temaşebûna wa. Belê got me temaşe dikin. Belê mamosta hêja em dixwazin ku li we federasyonek a jinê çêkiribû li Swêdê. Em hinkî bên ser jiyana te jî bisekin. Yekîtiya jinê, yekîtiya jina we çêkiribû. Dikarî hinekî ji me li ser biaxive? Belê. Ez pê de wilo dû hev de biha tamamê bigiya wê de bes ana qala wê de bikim. Piştî ku me got rewşa min ne baş bû min 25 sala wek mamosta wekîl cîgir min kar kir û di dewrê tesbîtê min çêkirin. Ez nehatim tesbît kirin ji ber ku ez keça Cegerxwîn bûm. Ez neçûm Rûsya ji ber ku ez qîza Cegerxwîn bûm. Ez neketim tu wezîfê ji ber ku ez qîza Cegerxwîn bûm. Ez mam cîgir wekîl 25 sala min mielmîtî kir û her sal jî ê muxaberat tê de vê derî ji mir dibêje tê vê tu bibe heval û tu ji me re teqrîra binivîsîne. Û min jêr got ana tu nizane ez kî me got ji xwe ez zanim tu kî yî ji lewma. Sala dawî min ji bavê xwe şand bavê min berî min bi salkê çûbû Swêd. Min jêr name şand got ya bo wela muxaberat nema dev ji min berdidin û tu zani yanî ev 25 salê min ez yanî bû min diya kom û kuflet ez nema karim wekaletê jî li vir bikim. Nema min dikeviya ez tulabê min bibûn mamosta û ez hîn wekîl bûm. Rabû got tu jî wer rabû me me jî ez û zarokê xwe me da rê û em çûn Swêd. Li Swêd salekê min Swêdî xwend û piştî salekê min kar dît. Kar jî di hêlîna zarokê Kurda taybet taybetmendiya wê û tenê zarokê Kurda û bi zimanê Kurdî bû. 15 salê xwe ê kar ê bi mûçe min li wê de kar kir û min ji cem xwe jî zêde kar dikir rojê sebt û lehda em diçûn me zarok her tim hînî folklor dikir ji bo Newrozê me amade wan dikir û di ber jî ez ketim komelak jina Komela Demokrat a Jinên a Jinên Kurd li Swêdê. Ewa Şermîn wê rojê derket ew seroka komelê bû. Û ez Şermîn diya zarokê zarokekê bû ji zarokê dihatin cem me hêlînê. Îca di wê riyê ji min got tu çima nayê yanî ez ketim ketim wê komelê. Sê çar sala min di wê komelê de me kar kir û ser navê jina ez ketim fîdresonê, fîdresona komelên Kurdistanê li Swêdê, fîdresona a giştî a hemû komele nav de ne. Ez ketim komîta giştî, bi dengdan ez ketim komîta giştî, min deng anîn û ez ketimê û komîta giştî de wek endama fîdresonê û wek endama komela jina me proja çêkir. Salekê me li ser wê projeyê kar kir. Ez yek jê bûm, Şermîn dido û du jinên din jî bi me re. Me salekê projak da ber çavê xwe ku em wê komelê bikin yekîtiyek jina. Piştî salekê Karê min jî ew bû ku ez herim seksiyona ava bikim yanî şaxa şaxa li bajarê Swêd gişî. Min 15 şax me ava kirin û hevala min jî destûr û ma dest ser tişt van tişta giş sekinîn. Me civîna dawî çêkir em giyan ino em yekîtîkê 1992 me Yekîtiya Jinên Kurdistanê li Swêdê ava kir. Û kongra pêşî me çêkir û federason û hemû rêxistinên Kurd ji ber ku dezgehek gelek fira û mezin bû û li seranserê Swêd bû ji her çar perçeyê Kurdistanê bû û biryar girtin ku ez bibim seroka wê. Sê salan serokatiya wê yekîtiyê kir û dûr ez hatim Qamişlo. Min dev jê berda, min bi riza xwe dev jê berda û ez hatim Qamişlo. Mamoste Sedîq Şernexî silav û rêzê me jê re dişîne. Bi rastî pirsê me bû jî dibêje tehiye bûnya tetedekkeru ummî Fatma Şernexî bi inne Suad kenet tusaîduha fî في قراءة النشرات الحزبية في اجتماعات البارتي. Belê dikare belkî ev xalek ji xalê me bûn jî ew jî Xalek ji ne min got min got em ew dibêje em gav bi gav bihata ez ê min ê ji wir dest pê bikira. Belê belê em ji dawî hatin tişt pê nayê. Belê kengî be em ev ser jiyana te ber fireh em em karin vegerin pêşî vegerin dawî em ê vegerin belê. Wexta ez 20 salî bûm wexta ez bûm mamoste salekê Til Koçer û piştî got. Min Şamê jî kar kir û min dît ez naçim Rûsya, ez vegeriyam û dê min lingê xwe xist ava cemidî min got xelas ez mam mielme wekîl û ez mam li Qamişlo. El medresa wî am li Qudûr Beg bûm mamoste. Mala pêşî ez çûmê mala ya dê bû. Ez di emrê qîza wê Mizgîn de bûm û wek diya min bû Fatma Şernexî gelek kêfa min jêr dihat û kêfa wê jî ji min dihat û ji min digot her tim digot ez gorî. Digot Suad ya dê ez gorî. Îca karê me ew bû hevala Hevala tevî em partî bûn, malbat partî em giş partî ne. Wilo bû, berê wilo bû. Berî perçe partî bû, berî perçe bûna giçê bibî yemîn çep û rast dûr. Berî ez bêjim berî yemîn û yesar bû jî. Berî yemîn û yesar bû. Ji me hat xwestin ku ez ez komikê jina çêkim. Ji ber ku Fatim û ê din nexwendî bûn, jinek din hebû Gulsin, Gulsin jina Emerê Zero û Gulsinek din hebû. Gelek kêfa min ji gişar dihat. Ez nizanim Gulsin bû navê Şamika ku lo reşî mezin a li wê bû. Em li mala wê diciviyan û ez û yadê Fatim em diçûn mala Gulsin. Me li wê de komikê jina çêkirin û min dixwend ji ber ku neşre di bêrîka min de bû. Nişra ez diçûm mala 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 wan. Ez diçûm mala Yadê Fatim. Min ji wê de bavê Hejar Hilalo ew tenê min dît ji hizb gerek ew neşra bide min. Ez diçûm hewşê digo resin çav li min dikir Fatim digo ji band kir Hilalo. Hilalo ji bêrîka xwe neşre derdixist. Hilal Botanî bavê mamoste Hejar Botanî. Bavê Hejar Botanî. Min nizanî ku vê dawiyê vê dawiyê ji mir gotin bavê Hejar e. Ev îsal ji mir gotin min nizanî ku bavê bû. Çû dilovaniya Xwedê lê biz bê çi dilovaniya Xwedê lê bi yanî Gelekî gelekî dilovan bû û wilo henûn bû. Di sê ştexaliya ez pêr diştexilîm. Roj baş roj baş radihişte ji bêrîka xwe min jî dixist çenta û ez derdiketim. Me digot soza me em ê li mala Gulsin hevdû bibînin û êvarî me li mala Gulsin îca mijwar dixwend. Min ew Min ew beyanê hizb dixwendin û mijwar şîrove jî dikir, dixwend û şîrove dikir û me ferek şebîbê ji ji keçika re çêkir, me mizgîna mizgîna wan mizgîn Şernexî Buşra bû, Buşra bû navê wê çaxê. Me ew jî kir berpirsyara ciwana. Ciwana û ez û Mizgîn gelekî bi hev re derketin û hatine, me pere dane hev ji hizb re, me anîne, me neşre birin û anîne. Min li mala Fatima Şernexî me du cara Apo Osman dît. Apo Osman carkê hat û ji min re gotin wer dixwaze te bibîne. Wê demê îca dest pê kiribû bibi yemîn û yesar, tirsa wan ino bavên bi alî yemîn diçûbû, tirsa wan ez dev jê berdim. Ev pirs min ji bavê xwe kir, min got ya bo ka ez ana ez çilo bikim? Ev jî divê bîranînek xweş ji ser bavê min tê hesab. Min got va ana tu wilo bû ez ji va bi war kar dikim. Got keçan berdewam bik. Ev yemîn û yesar destin ketin nav me ev çêkirin. Ne yemîn û ne yesar me hemû kurd in û em ji bo Kurdistanê kar dikin. Berdewam bik bi war. Min got ji xwe ez ê berdewam bikim bes min got ka dîtina te çi ye? Got na dîtina min destê xwe li milê min xist. Kar bik û ferqa me tune ye. Ferqa me ebeden tune ye. Min berdewam kir. Çend sala min berdewam kir. Weke ez ji te re dibêjim me komek çêkirin, me mesrehî çêdikirin. Ez bawer dikim li mala Şozî bû me me mesrehî çêdikirin. Me Newroz çêkir hewşek ez nizanim hewşek di hundir de bû piştî mala bisekin nayê bîran bes holo ew ew mehel tê bîra me hewşek piştî mala Şernexî bû di hundir de hewşek mezin bû û salonek mezin li wir me tiyatr çêkir Me sê zarok xweş tên. Şiira bavê min me kir min kir tiyatr û me ew ser deribandin. Li mala Şozî me ew deribandin. Ez ne şaş bim. Wilo tê bîra min. Jinar Musa Danî Camanî dibêje sehîh kane ismuha Gulsin kanu cîranna wa asdiqa el-aîle mamoste Bunya kan sediqet emtî Behîca Misto Zewcet Ehmed Erîsî ne wilo daniyê belkî Belê belê Behîca Behîca hevala min bû dosta min bû Metka Camanî Jinar Musa Belê. Belê tê bîra min xweşik ew dem tê bîra min. Îca me li mala belkî mala wa bû jî ez nizanim. Û ez ê bîranînek di dilê min de ma ew Hemed Selîm apê wê ez bawer dikim Hemed Selîm. Apê Gulsen. Apê Çinar e. Apê Çinar e. Ji bîra min nar e. Ber ku ez wî me gelek bi hev re kar kir, me kar kir. Me helbest danî. Xezûrê bavê Maniyê, xezûrê hevalê me Ebdulheqê Huseyniyê. Kontrolê dê kêfa wî tê belê. Me helbest danîn û jêr digot û wî jî lê dixist. Û gelekî bi hev re munsecim bûn di wî lê dixist û min digot. Me bi hev re heta hefiz kir û di Newrozê de diya min û bavê min amade bûn di wê Newroza de ez bêjim mala wa bû nizanim malek fire bû salonek mezin bû Selîm lê xist û bavê min rabû ser xwe jêr çepka xist got te gelek xweş kiriye. Ev hate ber derî min lê nenerî lê gava ew çû min dil daye dû. Ev Selîm digot. Û helbest digot. Ev helbesta bavê min e wî na bi stran got. Û folklora me wî tedrîb kiriye. Yanî keda wî di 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 nav me di nav jina de gelek hebû. Ji bo tiyatrê ku me çêdikir mûsîqa wê digot, ji bo Çi karê me dikir? Komê Newrozê xwe çê nedikirin, komê Newrozê xwe tune bûn, rola wan tune bûn. Newroz me li mala bi dizî me çê dikir çawa me ev ev me mizgîn kir bûk. Me mizgîn kir bûk û me sênî tije ew şekir me xist kaxeta me me bi tayê sor û zer û kesk girê da ala Kurdistanê me dayîn ser sêniyê pê de qisîn ala esas got ketin hundir bêjin vayê şêraniya yekê ji wan nayê. Şêraniya wê ye. Û me Newroza xwe çêkir, ev Newroz bû, ev yek ji wan Newroza bû, diya min bavê min hatibûn wê Newrozê. Ev Selîm ev hate ber derî got û me. Mala Selîm di çêdikir, danî salon li kibîr kem bêt Ehlî û bêt Mihemed Misto ev Cinar Mûsa dibêje camanî dibêje. Maqûl e, maqûl e. Ji ber ku mal bi debit na yanî wilo salonek salon tê bîra min mezin bû yanî tiyatr tê çêdibû me tiyatra xwe tê çêkir. Belê mala xezûrê mamosta Ebdilbaqî bû mamosta Ebdilbaqî mala xezûrê wî bû ay Çinar dibêje mala bavê min bû camanî. Belê îca îca me min belkî dima heme tedrîb kir gelek din nav me de bûn nayên bîra min xisûra min efû bikin ê goz navê wan nebêjim Edûlê bi me re bû yek Bedîa bi me re bû Me ev ev sê zarok xweş tên bi deng û qêrîn, dengê perîşan, perî û şêrîn sê zarok in tên wek sê gula ev Kurdistan, perçeyê Kurdistanê û yek dibe îstîmar yanî pişt perdê ebak reş bi ser xwe da kir kê bi xêrê li hersiya dixînin. Yanî li gor me yanî xweş bû li gor wê Ew wextê. şano bû, ev wek şanoyê yanî we Şano me çêkir a. Ev me dîsa di Newroza li mala Eger ez bêjim mala Misto bû me çêkir. Mala xezûrê mamosta Abdullah Huseyni bû mala Çınar Musa me hazir bûn erê ew ew gelek gelek xweş derbas bû ew gelek Newrozê lo giş bi dizî bûn du qurt li devê derî disekinîn ji hiraseta me dikirin û em jin diçûn me hêdî hêdî yek bi yek ji xelkê re digot me cî jî ji war nedigot me got eger tê bê em ê bên we bibin. Bi rastî çend sal ewlo min kar me me baş kar kir. Emîna jî demekê min pêr kar kir. Bes bêhtir ez û ez û Yadê Fatim û Mizgîn Şernexî bi hev re bûn. Carekê ez û Mizgîn me çû pere dan hev. Ev Mizgîn anî bîra min. Wexta ew ez çûm Qamişlo berî çend sala rehmetiya Fatim hat cem min malê. Ew Mizgîn hatin malê ziyareta min. Gelek kêfa min hat. Ca Mizgîn got tê bîra te wexta min û te me çû pere dida hev. Min got a tê bîra min. Got carekê me ji gişa bêhtir da hev. Gişa got ê erê qîza cegerxwîn ji xwe her di ber deriyê kê wê pera bidinê. Îca îca min got wela nizanim got na ev tê bîra min yanî got tê bîra min. Ev ser zimanê Mizgîn yan ji min got. Gelek gelek rojên xweş derbas bûn di wê demê de û piştî wê min şû kir çar zarokên min çêbûn ez mal rûniştim. Belê belê her bijî tu dibêjî gelekî xweş e tu demê berê vedigerînî û tu Gelek xweş bi min xweş e. Ez yanî 50 sal vedigerim paş yanî gelek xweş e bi rastî. Wa bêrê wa bêrê anîna têne ziman Me xwest em dîroka xwe wilo bêhtir em zanibin û em ser wa roja bêhtir bisekinin û xelekên taybet hebin em li ser rola jinê di wê demê de em bisekinin bê çawa. Kar dikir. Belê anê Xwedê lê be Fatma Şernexî cê rêzgirtinê yê. Mamoste Fatma got ew jî ez vê alîkar bû şoreşa Berzanî de jî wê jî gelekî kar kirî ji wan jinê bi nav û deng bû. Belê mamoste em gelekî em mijûl bûn di bêranînê te de û gelekî xweş bû û te hinekî helbesta bavê xwe jî te got em dixwazin em li helbestkê te jî guhdarî bikin got li cem te amade be. Em hinekî helbestek te got amade be. Kîjan helbestê tu dixwazî? Ma tu kîjan helbestî bêje em ê kêfxweş bin. Madem ê ji nivîsandinê te ne. Sax be. Ez a banga Cigerxwîn ji gorê bêjim. Bêj. Kîjan bi xweş be. Ev a go bi vêna yanî vê ez derketim ev rehmetiyê Siyamend gelek gelek nav min da got te ev çêkirî divê tu berdewam bikim. Lovanê Xwedê lê be Siyamend Ibrahîm ew jî xwedî kar û xebat bû. Rolek wî giring hebû di warê di warê rojnameyê de, di warê rojnamevaniyê de belê. Bi salaya Kurdistan ez dinalim, dikim qîr û hewar, her dem bivînê. Li min bibûre, li min bibûre nema êdî dikarim, li gorê me bêdeng im ez li jînê. Dixwazim kefen bigirim biçirînim, serî hildim ji nav taxên zemînê, keçê kurda tevî xorta dinalin cegerxwîn were hana birînê. Ji Qamişlo ji Qamişlo çi nalînek ji kûr tê, dibêjî ka hilo seyrke birînê. Çiqasî min divê rabim werim lez, wekî carê siwarê boz meyînê, ji nû dîlan serî bigirim herim jor, bi fetla vê ger û qeşma vejînê, li pêşî bim, li pêşî bim fedakar bim wekî zind, bi cangorî bidim nextê zemînê, Xuya êdî nema karim liv û ger di gorê de wekî termê nivînê. Cihek teng e, cihek teng e ra pêçama ben û dîl nikarî can hilo rabê derînê. Spas, spas kurd va li mihraba min rêz in, serê tîpa ji ser namam dixwînên. Bi yek dengî hemî gel hev dibêjin, Em ê xweşkin civata xwe li jînê. Rehet razê, rehet razê xweşî dil be lo seyda, silav pey hev ji bo name dişînê. Dest xweş, dest wes xweş bin, li vana Xwedê lê be. Ev wexta Qamişlo ket tengasiyê min ez pê hesteme û bavê min dixwaze ji gorê derkeve. û bê alîkariyê bike. Me ev helbest çêkir. Ew wê di dilê me de sax bimîne, wê dîroka kurdî de sax bimîne û herî wê bimîne ew bi wê wan pênûsê xwe yê nivîsandinê xwe yê zêrîn bi wan gotinên xwe got tim ew gotinê wî em li ser wê em em dixwazin ku em bi kar bînin got dema a got gelekî giring dibê dev ku hûn nebin yek Hûn ê herin bi yek bi yek belê wê gotinê wî bimînin bi me re û nifşê bi dû me de û gelek nifş em ê em ê li ser gotinê wî bisekinin. Belê mamosta hêja te li kongira Sînê ez bêjim te amade bû bi navê Yekîtiya Jinên Kurdistan. Dikare li qala li ser wê rolê tu hinkî ji me re bisekine û tu ji me re biaxive. Ez ê hinkî bêjim lê erê ez ê bi giştî bêjim. Çînê wexta em çûn Çînê me 17 roja em Çînê man. Ji sihê Augustî heta not û heta nehê September kongre bû. Ew ew vexwendin ji rêxistin na ji wer hat hûn çûn amade bûn? Na giştî bû her rêxistin navê xwe dida Cihek ji xwe li kongrê digirt û diçû. Li ser navê Yekîtiya Jinan. Kî bi kongrê re bû yanî me mebesta min kî bi kongrê re bû yanî dewleta Sînê pê re bûn yan partiyên wê na bûn? Alemî bû ev alemiyê. Cîhanî bû. Alemî her sal cîkî çêdibe wê salê Sînê çêbû. Û em di jin ser navê yekîtiyê em çûn. Hevalek min ji Kurdê Iraqê Ew yekîtiya wê a Swêdê bû, yekîtiya jinên Kurdistan li Swêd. A Swêdê. Lorîn keçek Kurdê Iraqê bû ji ber ku Îngilîziya wê baş bû û ez jî ji ber ku serok bûm. Û min xwest jî ez herim bibînim bi rastî. Yanî ez çûm. Em beşdar bûn, em amade bûn. Novîn jî hatibû. Novîn ser navê Sosyal Demokrat hatibû. Sosyala vê de a vê de. Û bawer dikim ser navê nizanim ku li wê de ser navê jinên Kurd jî ket nav me yanî. Di vê demê de em ez û hevala xwe em ketin teyarê çend saet heta em giyan wê de roja pêşî erdek çêkirin stran tu dibînim welatê Çînê her tiştê xwe pêş xelkê kirin li wir min di jin dîtin yek çekê Kurdî lê Me da dû, me got vê bernadin Sînê em yeka Kurd bibînin. Me da dû, me da dû, min gotê hûn Kurd in? Min dî pişt xwe nerî. Got erê ez Kurd im. Min got hûn ji ku ne? Her du yek ji Belçîka û yek ji em got em PKK ne. Em hatine vê de ser navê jina. Hûn kî ne? Min got em ji Yekîtiya Jinan in. Ê em ê karibin hevdu bibînin li vê dema ku çima em hevdu nikarin nikarin bibînin. Wilo hinek din me dît di sê jinê din. Dûr me novîn dît, me dît em bûn 12 jin. 12 jin me bi hev re biryar da ku em li li cê kongreyê Mezin e, bajar wek bajarkî mezin çêkirin û hemû kon in û oden û em li cîkî saet me saet jî hev li got em her 12 hevdu li wir bibînin. Me em her 12 rûniştin me civîna xwe çêkir. Mamoste kîjan sal bû? Sal tê bîra te ne? Not û pênca. Not û pênca bû. 1995 çêbû wan vir nivîsandiye not û pênca. Îca piştî min xelas kir min raporek 10 sefha nivîsand karê ku me kiriye. Li vir de karê ku me kir li wê de. Û me hat da hemû partiya hemû rêxistinê Kurd. Niza yekî di dua derxistin nizanim. Nizanim Kurdê me zêde guh nadin tiştê wilo. Erê. Ragihandina wê demê tune bû yanî ragihandin bela bike û guhdan Li wir li vir li Swêd partî Partî Demokratî Kurdistan ji min re bela kirin û ev ez hatim Qamişlo jî min da çend rêxistina nizanim bela kirin bela nekirin nizanim. Muhim me li wê de îca ev komîte me ava kir. Me got çi çi reya we ye yek ji ser navê Yekîtî Nîştîman hatine, hinek ser navê partî hatine, hinek em musteqil in, em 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 serbixwe ne. Çi ana em dev ji rêxistinê xwe berdin, her yekê azad ji bo rêxistina xwe wê kar bike. Ew azad e. Û em bi hev re jî komîtakê çêkin, em navê wê bikin Komîta Jinên Kurd li Pekîn. Û em bi hev re programekî deynin di van rojê ku em li vir em bi hev re kar bikin. Çû serî bi hev re me danî programekî yek û du sê û çar hero me hevdu didît, hero me bi hev re semînar çêkirin, me bi hev re şev çêkirin, me bi hev re dansa kurdî bi hev re çêkir û alem li me civiyan, sûretê me girtin em jî çekê kurdî li me giş çekê kurdî li me û em li wan li wan em ê bêjin saha li qadê li wê de em dikin û hemil me civiyan ka vê ev kî ne taban me ji wan got em kurd in û me nas kirin sûret me girtin li wir çend semînar jî em amade bûn û me li ser navê yekîtiya xwe me filmek berê amade kiribû ser her çar perçeyê Kurdistanê. Me filmek amade kir û me bir odak jî kirê kiribû berê. Ne min got berê me me navê xwe danîbû. Me odak jî kirê kiribû. Di wê odê de me çalakiyê xwe çêkirin û û xelk hatin û hevala min bi îngilîzî ji wan şerh dikir. Digot ji wan şîrove dikir em kîn û em çin û kurd kîn û çin e û û û filmê ku derdiket jî Wa dipirsî me bersiva wan da. Yani Film Kurdî ala bû. Kurdistanê. Belê. Film film bi Kurdî bû wê demê. Film bi Kurdî me çêkir û ser Kurdê Kurdê her çar parçeyê Kurdistanê. Aha. Ser her tiştî, ser îşkence, ser Helebçe, ser Kurdê Sûr, hemû me me hişt ku her çar parçe tê kirinê û hinek ê Swêd ê yekîtiya me jî. Me pêş xelkê dikir. Û me me wek vê jî bultenê wilo mezin çêkirin me belav kir. Nêzîka 501 ji vana me bi xwe birin ê ser agahdarî ser Kurda. Û em li devê derî sekinîn wexta sibehî zû em diçûn li devê derî sekinî ez ji viyalî ew ji viyalî heçî dihat me yek dida dest. Belê. Me da yekê ez vê çîrokê bêjim me da yekê rahiştê qulivan bir û anî got Kurd Kurd Kurdistan Turkistan me got Kurdistan got Turkistan me got Kurdistan got Uzbekistan me got na rabû me hevala me bi İngilîzî zane jê re me rabû xarîte tê hebû me xarîte danî ber wê me banê kirî me got wilo got a Berzanî Berzanî Aha. Ew qas wextê ez bifiriya ma. Min got ez qurban Berzanî te em giyandin Pekînê. Her bijî Berzanî. Belê her bijî. Te em giyandin Pekînê ne ji te bana em nedihatin naskirin. Got a Berzanî Berzanî o o o okey okey rahiştê ji destê me û rahişt me alê Kurdistanê bi xwe bir bû me alat pê vekir wê jî alat ê ê yabanî bi me vekir û me edresê xwe dan hevdû me sivînorek sivînorek me bi xwe birbûn herekê me tebadol çêkir û me sûret bi hev re girt sûretê hîn bi me re ye. û em çûn. Yanî çîrokek xweş e bi rastî tu li hundirê sînê tu hinka bibîne bi vî şiklî bi te bişte. Erê mana xwe miletê me Dîroka me Berzanî miletê me namire. Qet Belê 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 digot digot tu dirê Ewropa tu bê ez Kurd im te nas nake tu bê ez Berzanî min te te nas dike. Bi rastî miletê me namirî yanî deng dayî deng dayî yanî helbestên Cegerxwîn, şoreşa Berzanî, kar û xebata pêşmerge Heçî heçî çi kiribi gavek avêtibi di pirsa Kurdî de ev qas ji mer dibi çalakî, ji mer dibi nav û deng. Dibi dîrok, bengeha dîrok. Alemê hatin navdar bûn, em navdar bûn. Belê. Bi rastî me me îca gelek name nivîsandin ev ev komîta ku me çêkir. Me nama kişand wê çaxê Yekîtî û Berz û Yekîtî û Partî şer nava de bû. Me ji her du aliya re me got şerê xwe bisekinînin ji şûna hûn şer dikin rewdê zaroka çêkin, hêlînên zaroka çêkin, gulîstana çêkin vî hawî. Me ji wir berqî ji wan şand. Me berqî şand Umam Mutehîdê me şand FN me şand mafê mirova derek nema me namê xwe neşand. Me kar û xebata gelek baş kir. Xebata me gişt di vir de ye. Hemû bi kurdî ye, min nivîsandî ye. Hêvîdar mero karibe bela bikin. Carekê pênûsa nû jî mero bela bikira baş. Gelekî pêwîst e ku bê belakirin û bibe wek belê bê belakirin. Belge ye ew jî belge yanî Di destê me de me roza Tişkî gelekî xweş e, tişkî gelekî xweş e çîroka we li bajarê Sînê û û navê Kurdayetiyê û tiştê ku we xwest ku hûn xizmetê ji kêşa miletê Kurd û navê miletê Kurd hûn bidin xuyanî li ber vî miletê ku dibê Tirkistan yan dibê Efxanistan yan hîn navê Kurdistan nebihîstine. Û tiştê herî xweş jî bi navê Berzanî Kurd hatin naskirin bi navê şoreşa wî. Çima Bi navê şoreşa wî. Xarîta pêşê ku lê nerî me got aha ev de got a Berzanî Berzanî. Ez firiya me got lorî em navdar in. Belê belê helbet helbet xwedî dîrok û xebat in. Û li wê de jî em di kongreyê de radyoya Amerîka bi me diştexilî. Hevpeyvîn bi mir çêkirin. Monte Carlo bû na Amerîka ya na? Belê. Na îzaa Monte Carlo ême wextê me tê bîra bi navê Monte Carlo. Na Amerîka na Amerîka Amerîka Kurd Kurdê Amerîka ew di riya Taha Berwarî Kurdekî Iraqê ye li Swêd bû li vê de gelek alî me kir gelek bilgeh dan me wexta em çûn Sînê gelek gelek alî me kir. Taha Berwarî berpirsyarkî partî bû ê Başûr Kurdistana Başûr li vê de li Swêdê em çûn cem wîna gelek belge dan me û ji Radyoya Amerîka re qey gotibû gotibû jinê me li wê de ne divê hûn guh bidin wan dîrekt bi min re hevpeyvînek dirêj çêkirin wela. Belê belê gelekî xweş bû. Hevalê me Ebdilxenî Leylê dibêje bavê na gelekî fukahet li cem hebû. هل لها أن تتذكر لنا أحد الفكاهات الكثيرة التي سمعتها من والدها التي سمعتها من والدها تشتي قلت جبابي خو قرت بجوان نكوي. Yek jê ez hefz nakim lê wek çîrokek heye tê bîra me. Çîrokek heye a bavê me yanî çilo em li mal piştî em ji Iraqê vegeriyan me xanîk li mehela Xerbî girtibû. Cîranê me eskerekî ji da ji hundir bû. Esker bû ji xwe re jina wî cîranê me bûn. Îca carekê derket ew diya min bi hev re dikin deng dikin. Ew dibê ê wene ew dibê ê wene. Keçi yadê çi bûye? Nabîne cîrana me bela xwe di me dayê dibê ev mişk ê wene. Yadê ma mişk çima ji cem me hatin li cem te? Belê. Got, Îca bavê min derket got kehlê çi bûyî çi bûyî? Got cîrana ma wilo dibêje. Got anha tu eqlê xwe xistî eqlê wê tu tu radibi qala tu dibê neê me û qane nabi. Got got cîranê cîranê got got ana mişkê got tên cem me çilo ne? Got seyda min mişk in. Got zanê ê me teriya wan kin ne. Got na wela ev teriyê wan normal in. Ê got mana xwe ne ê me ne. Got wî seyda wela qisûra min efû bikin. Xwedê min got qey ji cem we tê. Got de destê xwe li milê diya xwe got de derbas bin hundir. Got me xelas kir. Çi tu çar saeta pêr distîne. Belê wala divanê Xwedê lê be belê. Em ê hinekî vegerin li ser malbata te, li ser xwişka te Sînem te destpêkê jî got. Ez bêjim Sînem gelek astengî hatin pêşiya wê û gelek em xebat kir. Deqakê ez vêna şehna min xelas bû. Yekê derxê. Çêbû. Çêbû. Çêbibe. Belê gelek silav jî ji me tên û belkî pirs jî tên. Em kêfxweş in temaşevanê hêja ku hûn îro bi me re ne bi pirsê xwe, bi amadebûna xwe, bi bi silavê xwe lê em em kêfxweş in wek min got. Bibûrin ê ku em belkî em nebînin wan pirsa. Derfet merhebe em ê pirsa vegerin. Em ê pirsê we ji mamoste Bunya bikin li gor derfeta ku bi mer bimîne. Û bi rastî wek me got jî em kêfxweş in ku hûn bi me re ne. Wê xweşiya me û serkeftina me bi amadebûna we û şopandina we bin. Belê. Çêbû. Tema. Belê min got li ser jiyana xwişka xwe Sînem dikar hinekî ji me re biaxive jinekî xebatkar bû û rola wê giring hebû di warê xebatkar û xebatê de. Û gelek astengî jî di jiyana xwe de Sînem dîtin. Dikar hinekî ji me re bisekine li ser jiyana wê. Sînem a mezin bû di malê de. 16 salî bû. Bi civata bavê min de rûdinişt. Em jî zarok bûn, em derdiketin derve, zarok bi zaroka dilîst. Sînem wê çaxê, Sînem û Keyo û Zibêrê lay apê me, ew bi bavê min re di civatê wî de rûdiniştin. Sînem min pê re xebat jî kir û kar û xebata jina kir a a hizbîtî kir ket nav komûnîsta bi hevalê xwe re derket ser kolana gelek gelek xwepêşandan kir bi gişare ket hepsê gelek cara xwe veşartiye carekê ket hepsê Çend roja ma di hepsê de û bantaron lê kirin feleqa ev cara ewel jinên Kurd kevin hepsê. Kîja salê de bû? Nayê bîra te. 50 belê bisekin 52. 52. Ha yek di do ez bi debit yanî 51 52 wan çaxa. Belê. Belê. Erê. Sînem a mezin bû, ew bîra her tiştî dibir. Ew ez bi Sînem re bûm, bêhtirê cara ez pê re bûm. Wê şîret li min dikir digot wilo wilo esker hatin divê tu wilo bikin, hatin derî venekin. Yanî ew şîretkara me bû. Û Sînem di civata Kurd de pêşketî bû. Ew ê jî mişter got em giş pêşketî bûn çekê me û hem ji serê xwe jî em pêşketî bûn. Ne tenê bi çeka. Sînem li derdiket mehela Qedûrbekê li wê de nav jina kar û xebat dikir. Heştê Adarê pîroz dikir û bi kurdî bi kurdî axaftina xwe digot. Û bi rastî malbata me wexta ev ê ketin nav komûnîsta û bavê min jî wexta nêzîkî komûnîsta bû. Wê çaxê ti rêxistinên din tune bûn ji xeynî komûnîsta pê ve. Rêxistina yekemîn bû li Qamişlo û a yekemîn bû û a ku me bihîst ino heq texrîr el mesîr bi netewa netewê ketîre destê wa digire yanî ziman ji aliyê her tiştî kultur diparêze. Demek dirêj war kirin ji bavê min xwest bavê min û Sînem jî war e xwestin ku belavokê xwe bi kurdî derxînin axaftinê xwe bi kurdî ji war nehat qebûlkirin îca cihê bûn. Îca Sînem jî got ez qebûl nakim ya jî ez bi kurdî bêjim ya jî ez qebûl nakim. Sînem di muzaherakê de serê eskerkî şikenand. Muzahera ketin pêşiya muzaherê ew û sê jin Jinek Ermenî bû, yek Xezalê xwe Osman Îbro bû, ê Şûî wek dibêjin. Ketin muzaherat dûv û dirêj û eskera li wa yanî li wa geriya xwe veşartin. Wê demê xelas bûn serê eskerekî jî şikenandin û bela wela bûn û her yekê çû malekê xwe veşartin. Sînem gelek cara xwe vedişart ji ber eskera, ji ber Girtinê yanî lê carekê girtin. Girtin û bang kirin layê apê min zivêr jî girtibûn. Bang kirin layê apê min got wer bine qîza apê te çi halî de ye. Sînem jêr got tişkî nebêj tişkî nebêj. Yanî çi bikin tu ne tu zeîf nebe. Îca lê xistin gelekî gelekî êşandin. Xwestdiriya wê rê wek jin digirtî û zanyariyan ji devê layê apê we bigirin. Ne ne layê apê me axivî ne ew axivî. Çend roja hiştin û derxistin dûre. Sînem gelek bi rastî gelek kar û xebat kir û hevala bavê min bû. Yanî wexta ku bavê min di civatê rûniştî bû Sînem pê re bû. Her tim pê re bû. Sînem li dora wî bû. Pêr munaqeşe dikir, pêr hiltanî û datanî çi jêr yanî civata wî na îdare dikir. Siyasî bû yanî. Lê civat civata me tizane keç têkevin siyasetê di wê demê de. Divê zindanê de. Di wê demê de. Wê nerînên giran. Malbata me piçkî malbata me piçkî ne meqbûl bû ji aliyê hineka civatê de. Hinek te dî tesîra dîn heye, tesîra adat û teqalîd hene. Ino keçê cegerxwîn bûne wek nizam çi û nav zilama de rûdinên, çekêkin li wan e û dirin tenê derdikevin û ez ez jî bûbûm mielma medresê yekemîn car ez li Tilkoçek tenê mam li wê de. Yanî Neviya bû civata me, belkî malbata yekemîn bû a yekane em wilo bûn. Ev ê din hebûn bes ne wek me. Yanî em em karin bêjin em bûn qurban. Belê belê di wê demê di dema nerîna nerîna teng de belê di dema nerîna teng de li ser civakê û li ser keça û li ser jina bavê wey pêşketî û mejî xwe yî vekirî Ev derfet da we ku hûn karibin hûn hûn derkevin û çavê we vekirî bûn, hûn xwende bûn, hûn kesan rewşenbîr bûn. Ê civaka me ne di wî warî de bû. Dema ku tu bibîn yek ne wek wî nayî wê nerînekê din li ser bigire. Ji ber wilo belkî nerîna wan li ser we tiştekî din dinerî. Belê bes her bijî ji we re bi rastî cê rêzgirtinê ne, bi rastî navekî gilekî buhayî li cem e malbata Seydayê Cegirxwîn li cem e û li cem tevahî. Belê belê mamosta hêja te got te zimanê Rûsî xwendibû. Belê. Zimanê Rûsî xwendibû û min heşt ter hat git herê Îtîhad Sovyetî bixwîne wê demê. Gelo çima te re çû nexwend? Salekê min ji te got min dev ji wekalê berda û ez çûm Şamê ne xweyê min ew giya min ew li Şamê bûn. Ez çûm min xwend û asta pênca min xelas kir. Lê wexta çûm teşîra xirûc derxînim nedan min. Min jî xwe hazir kirîm çentak çek çê dirûtine. Kêfa min tê û ez çûme min sê çar meha mexber xwendî çawa xwînê dikişînin, çawa tehlîlê dikin. Dilê min di mexber de hebû. Min digot ez ê xwe tib bixwînim piştî wê mexber. Derneket ji min re. Du sê cara em çûn bavê min bi min re hat. Got ka em ê herin keça min binin bê çi mesele ye. Çênabe me çû em geriyan negeriyan yekî Kurda xîr wir kar dikir aznê wir bû daîrê bû. Got Seydayê Cegerxwîn e got a. Got ê ecêb mayî ma got tu ana di vê de tu çi dikî got wela ji bo qîzan bû. Got herin malê ez ê îşev binerim bê ka nav kaxeta bigerim ka bê sebeb çi ye. Sibehê em çûn mêrê got wela ne xwe bi ne herin û ne werin û ne xwe biwestînin. Li ser navê we xelekek sor heye ne tewzîf ne derketin ne teşîret xirûc tiştek ji wer dernakeve yanî hûn nikarin tişkî bikin çav li ser we ye û hûn nikarin ebeden tev bilebitin. Rabû em vegeriyan. Bavê min aciz bû gelekî û wilo ez xistim ber sînga xwe got sûcê min jî tê de heye. Min got na ya bû na wilo nebê ji xwe eslan ez nediçûm. Min nehişt got aciz bibe. Got belê wela keça min min te'del we kiriye. Min gelek te'del we kir. Ji bo min hûn gelek tişt xesirî. Min got na na em nexesirîn eslan ez nediçûm. Ez nikarim herim. Çawa ez ê herim û ez ê bêriya we bikim. Min ji xwe bihane derxistin. Min got bes ji bo bavê min neêşe. Vê dawiyê digot digot yanî zarokê min ji her tiştî man. Me ne xwendina xwe temam kir, ji me re dernediket, me ne karîbû em kar bikin, ne me karîbû em xweşik herin û bên û ew tirs, ew ew nexweşî, ew ew rewşa nexweş ku em tê de bûn, ew rewşa diya min feqîrê yeka nexwendî û me hiltîn û datîne, nan tune bû, ard tanî bi ser destar çêdikir û li tenûrê dixist hemû dihat xwarê çênedibû, bêhtirê cara xwarin tune bû. Ava leymûndiz ji me re diheland, bi kevçiya û nan em pê diketin me li ava leymûndiz dikir xwarin. Belê Îca ez mamoste. keniya min got ana çima tu na qedeha ji me re tu bi kevçiya dide me. Belê jiyanekî giran bû Yani ser we derbas û bes bi ez xwazim rastî malbatek bû qurban heta ku Belê. lê em ne poşman in. Em gelek Her bijî ji were, serbilind her in. bijî ji were. Miletê Kurd Rêza tev ku bi bavê navê me we pêş me serbilind e. kir, ew ew riya Belê. ku pêş me kir û em Belê hemû mamoste ez înşallah em di rêza wî de dernakevin ji ji riya wî dernakevin. Her bijî, her bijî. Em serbilind in bi we û dîroka mala we. Belê bavê te derket Kurdistanê. Û hûn çilo çû Iraqê Kurdistanê em belkî dema ku xwe da alî ji ber çavê rejîmê derbasî wir bû. We çilo we karîbû xwe bigiyandayê hûn çûn ba wî na te got me xwendina ortê li Iraqê min xwend. Hinekî dikare dema me kurt mayî hinekî tu ji me re bi kurtayî ser bisekine. Em şevek şevê Hizêranê bûn. Min dî cîbek li ber deriyê me sekinî got got ez ji qibelê partî hatime îşev hûn ê herin Iraqê. Diya min got çi? Got hûn ê îşev derbas bin herin Iraqê. Aman zeman îşev ma wilo çêdibe. Got got divê hûn her tiştî wilo bihêlin hûn têkevin cîbê hûn bên em ez ê we bibim ser hidûd. Îro hidûd Vala ye îro ev îro çend roj e em muraqeba hidûd dikin divê hûn bên. Îca mala me em di wê qesrê de bûn ê muxaberat a li vir rûniştiyê li me dinere lê lê qesr bilkonek din ji paş hebû. Îca me got wela di xwê me jî li mehela Qudûr be gir dawetê ne. Tevî berê dawet sê roj bûn. Îja Sînem û Rojîn çekê xwe biribûn û çûbûn mehela Qudûr bek diman, li wê de diman. Daweta birê Emşa Qadiro bû, Mihemed. Got çûn dawetê. Îja me got wela de de qîzê me li dawetê ne. Got em her dawetê wa bibin. Yanî biryar hatî divê hûn derkevin. Me jî lempa wilo pêketî. Beriya ji Kurdistanê hatibû, beriya ji Kurdistanê ji we re hatibû hûn derkevin yan ji ku hatibû beriya? Biryar ji partî hatibû. Ino divê em herin bikin bavê xwe. Ji ber ku rewş nexweş bû û anha bavê min nayê û ji ber ku Ebdilnasir bû û rewşa wî bi rastî jî gelek nexweş bû. Serdemek nexweş bû a Ebdilnasir vê dawiyê gelek nexweş bûbû. Îca wela rabû em di pişt di aliyê pişt re keça apê me Eyşanê li wir bû me gotê bine vay hal û rewşa me ev e tê dûr e ji war bê ji me got ev firaxên malê dijî bidxe bera mêrik xwediyê xanî kiriya xwe dişê xwe bike bifiroşin bidin wîna û em çûn. Di aliyê din re Em giş zarok daxistin û diya me qevastin û em ketin. Cîbê ez ne şaş bim ji bo ku ez nizanim ez dibêjim ji mala mîro bû. Ê ku cîbê cîb anî ji mala mîro bû yek ji mala mîro bû em birin. Em birin gundekî li wir sekinî xortek derket ku ev Kenan Egîd e. Kenan Egîd rehma Xwedê lê be şûşak av destê wî de bû da me qedeh jî pê re av da me me vexwar qeda şûşak din anî û bi me ket cîbê û em bi me re hat heta ser hidûd. Şev nîvê şevê hizêran e û stêrk û dinyak ji me re zarok wilo Ji me re got bine, diya min got bine, em anha wilo em derbas dibin, bine keçika min got me bigirin wê yek bi yek me bikujin, wer zaroka çûçik dê wela me bigirin wê me bikujin. Yanî çi tirs bi me ror çêdibe. Yanî çawa ev derûnê han wê çilo asa bimîne wê çiqas e birîndar yanî derûnê malbata Ceyxun bi rastî em giştî birîndar. Yadê em ê çawa bikin ku em ê derbas bin bêdeng divê em herin hemû û dengek ji we neyê dengê we bê dewriyat hene wê we bigirin wela me vegerîn çend heb girtine Ebdinasir yanî desthilat ecêb serê we danîne. Tamam em çûn wela me xwe xwe ew jî ji dawetê birin û em çûn. Li wê de em daketin bang kir Kenan bang kir Sînem got tu a mezin e. Tê tê li vir bisekine û tu ev stêrka hat tu negot tê ser destê te yê rastê bi û hûn ê herin. Û ev di xort jî rêberê we ne. Ev di xort wê bi we re bên lê dinyayê we ew winda kirin. Mero nizanin mero kar hevdu winda bike. Metirsin û berdewam bikin û her tim vera ev stêrk li ev wilo di bîra min dimayê dizan tiştin di bîra me ro dimîne. Û em çûn. Îca em çûn ax hilanî bûn wilo Hemû stirî jê derketibû şûv û qunderê xwe me ji xwe kirin û lingê me heta bi vê de diket nav axê û geh birîn dibû geh stirî diketê. Rêyekî nexweş bû, rêyekî nexweş bû, rêyekî nexweş bû da ser belê. Heta em giyan cîkî me dî Me dî got got pal din dewriya şerta wala me pal da heta dewrî derbas bû em zarok heme em em keçik bûn û diya min bi me re û her du xort. Wala da û da û da vî hawî gah kûçik tên me û ewta ewta kûçika û gah gah serma gah rev gah vir da û da û her em piçkî seknan bê em betilîn dibê Divê hûn berdewam bikin. Betlandin tune divê hûn berdewam bikin. Divê berî sibehî em li gund bin. Ya Rabbî ya Îlahî û da û da û da saet çarê sibê em giyan gundek navê Maseka gundê Maseka bû. Me dî şivan hat pêşiya me. Wela şivan hat pêşiya me û em çûn em rûniştin dora wîna û ê rêberê me got em giyan Kurdistanê. Û ja ji navre mala cediyam rahişt wê axê û ez qurbana axa Kurdistanê em giyan Kurdistanê. Axa Kurdistanê roja roj em giyan Kurdistanê û lo ji me keyfa gelek mezin bû. Heft roja em li markê man, li maseka man, mala bozê ji war digotin. Ewana gelek gelek qencî bi me kirin yanî livîn ew qa livîn danîn û em ketin nav ciya û em razan wek tu bê qey deh sala em ra nezane û em rabûn ku wayî hundirê wan tije pîrek in û xelk in û mûçin di destê wa de ye û striya ji lingê me derdixînin. Hûn westiya bûn gelekî birê Em gelek westiya bûn û bê qundera û bê çî. Dûrim heft rojê me qediya trimbêlek hat pêşiya me ji Bexdadê got bavê we şandiye. Em ketinê û em çûn Kerkûk û Erbîl û nizam çi û Mûsil û me çû qunderê neh ji xwe re kirîn û me berdewam kir Bexdadê. Em giyan devê derî û camê çilo bavê xwe bî nefsalkê me nedîtî. Yek xortek derket got navî wî hevalkî bavê min bû partî bû ew jî li wê de bû Mihemed. Mihemed Elî Xoce. Na Mihemed Mihemed Xelîl. Xelîl. Xelîl Mihemed. Navê wî. Xelîl Xelîl Mihemed li cem bavê min rûniştî bû derî ji me re vekir got Seyda zarok hatin. Wexta got Seyda zarok hatin Seyda rabû got em ketin hundir û me xwe avêt hevdu. Yanî ew jî di tişkî gelek xweş bû em giyan bavê xwe piştî salekê. Sê sala em man bavê min mamostê zangoa a Kurdî a peşê Kurdî bû kurmancî dida û û programekî wî jî di radyo de hebû. Me jî me jî sefê 89. Û 10 ceman tune. Rasen dibe 11 û 12. Belê a ortê. 11 salek ji Belê. edebî min xwend. Belê belê. Gelekî jê hatî bûn. A ortê we xwend belê mamosta hêja bi rastî dema me xilas bû tewa bûyî nemayê wextî 5 deq jî serkeve belê em kêfxweş bûn bi rastî bi te û mamosta Sedîq Şernexî dibêje ez jî di vê riya zehmet ez derbas bûm ez çûme Belê em kêfxweş bûn tu mêvana me bû îro û me dixwest derfetek hîn firetir hebe got bi me re be û em bêhtir li ser jiyana te bi firehî em bisekinin. Em zanin got me tiştin biçûk zanyarên biçûk em ser jiyana te em sekinîn belê û me dixwest derfet bêtir hebe. Temaşevanên hêja em bi navê em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd em spasiya we dikin ku hûn vê derfetê gişî hûn bi me re bûn, hûn me re amade bûn. Em lêborînê ji we dixwazin ku em negiyabin û derfet tune be ku em bersiva we bidin li ser wan pirsa û em gelekî kêfxweş bûn bi wan silavê ku weşandin bi rastî cê kêfxweşiyê bû. Cê kêfxweşiyê bû mêvana me hêja ku îro bi me re bû. Em em ê bi we re bin digel xeleka xwe yî nû ji rojên bên ji rûpelên jiyanê. Em hêvî dikin ku hûn wê demê jî bi me re dîsa amade bin û gelekî spas ji bo we û ji bo amadebûna we û ji bo mêvana me hêja mamosta hêja Bunya Cegerxwîn. Ez jî spasiya we dikim, spasiya Peyv TV dikim û a temaşevanên hêja ku ku me şopandin. Û silavê min ji war e û eger em negiyan bersivê wa bidin bera li me biborînin. Û em gelekî spasiya hevalê xwe yê ê li ser kontrolê em dikin. Belê mamoste Ebdibaqî Huseynî, hevala me Fedwa Hisên ku îro ew jî bi me re bûn. Em kêfxweş bûn bi temaşevana û bi wek gişa û bi mêvana xwe hêja û gel xelekeke nû ji rojên bên di ji rûpelên jiyanê hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş. Şev baş.